بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bînerê têja silav li hewe bin. Piştî di xeleka borî de ji vê zincîra he bo me diyar bûyî kanê egerêt peydabûna bêdînî û îlhadê çi ye et nav misilmana de, me divêtin evroke behsê armancêt bêdîniyê bikeyin. Armanca îlhad û bêdîniyê ya serekî ew e qenaet bo xelkî bête çêkirin ku hizra hebûna xwedayekî yan heta gelek xwedaya jî direweke mirova li dirêjiya dîrokê e di serê xwe de çêkirî û ew aşkera e dibêjin Xwedê em çênekirîne belkî me ew yê çêkirî. Mexseda wan jî ev e, hebûna xwedayekî e di pişt çêbûna gerdûnê re hizreke, Taban mirov jî pişkeke ji vê gerdûna hinê, ew dibêjin ev e hizreke yan direweke mirova bi xwe çêkirî û xwe pê qane kirî. Û ev bi xwe wisa nîne. Dinya her hebû û dê her hebit û tebîet xaliq û mexlûq pêk ve ye. Û nike sohbeta me li ser hindê nîne em evê gotinê hilsengînîn yan munaqeşê digel bikeyn û bersivê bo bideyn, e bi tenê me divê dibêjîn evê hizrê yan armanca serekî hindek armancêt dijî pê ve diên. Ez ji wan direwîn derêxistina hemî pêxembera. Çunkî pêxember dibêjin Xwedê em bo mirovayê hinartîn û ev xwe çi Xwedê nînin mena wê ev pêxemberê tenê jî hemî haşa direwa dikin û ew dînêt ew pê hatîn jî rêkek bû wan diviya xelkî pê bixapînin. Ev e armanca serekî ya îlhadê ev e ye. Û madem çi berahî û çi dûmahî bo madeyî nîne mena wê ew e Çi domahî bo vê dinyayê jî nabitin û ewa dînit bêjit ku rojek dê êtin dinya tê de namînit û roja domahiyê dê êtin û xelk tê de dê zêndî bineve û kesê baş bitin dê çite beheştê û kesê xerab bi dişte cehnemê eve jî hemî şiwan direwane yê ti dînî kirîne di serê xelkî de. Baş e, demê ev armance bi cihet êtin û ev hizr û bîre cihê xwe di serê xelkî de diken. Encam çi ye? Û ew çi karî li mirovî diketin wek kit yanî ferid yan wek kom, wek cemaet? Me divêtin encamê di bêdîniyê li ser mirovî aşkera bikeyn wek kit û wek kom. Carê mirov wek kit, wek ferdek. Bêdînî çend şînwarekê di xirab li ser xudanî dihêlitin. Ew jî ev e ne. Ya êkê Ew êka hin dij mirovî çêdiketin ew hizir biket ku hatina wî di vê jiyanê de tiştekê bê armanc e. Lew dêbînî ew nizanitin kanê kê ew înaye di vê jiyanê de û ew ji kî ve hatiye. Armanc ji hatina wî çi ye û kanê dîmahiyê ew dê kî ve çit. Û ev nezanîne du karê di gelekê di xerab, tesîrê di xerab li wî diketin. Ji layê nefsî ve ew di heybetiyeka mezin de E dijît û rehetiyê nabînitin. Çunkî ew mirovê li ser rêkekê biçit û nezanitin ev rêke ji kî ve dest pê diket û dê gehte kî ve, ew bi berdewam dê hest bi nexweşiyê ketin û ji layê borandina jiyanê ve ew dê hest bi bêarmanciyeka mezin ket. Çunkî ew nizanitin kanê çi armanc di jiyana wî de heye û wî çi tefsîrêt muqni' bo vê jiyanê nabin. Kartêkirina duê ya ku bêdînî li mirovî diket wek ferid, wek kit, demê wî bawerî nebitin ku rojek diêtin Xwedayê wî hisêbê sera tiştê wî ê di vê jiyanê de kirî dê digel wî ket, ew hevsarê dilçon û şehewatê di xwe dê berdet û dê hizir ketin, madem ev jiyane bi tenê heye û piştî wê fenabûna berdewam e, e divêt hindî ji min bêtin ez e di vê jiyanê de xweşiyê bi xwe çêkem. Hingî exlaq û başiyê çubaheyê xwe li nik wî mirovî nabitin û bi nemana bihayêt exlaqî Pisyar neke çi bala û musîbet bi ser nifşê mirovî de ed ên. Û hema bes e bêjîn el wê sedsala bêdîniyê serkêşiya cîhanê kirî ku sedsala bîstê ye, e bi tenê e di du şerê ti cîhanî de pitir ji 50 milyon mirova bûne qurbanî. Û boçî? Da hindek desthelat dilçonê xwe têr bikin û çi dîne. Ya siyê, derkeftina ji wê xuristiyê ya mirov li ser hatiye afirandin, ewa bi erebî dibêjinê fitrat. Eve jî yekê ji encamêt bêdîniyê ye. Mirov ji fitreta xwe derdikevitin. Ji ber mirov li ser baweriyê yê hatiye duristkirin. Û demê ew qesta îlhadê diketin, ew dijî fitreta xwe radiwestit û gelek cara di kîratiya dilê xwe de ew bi xwe dizanitin ku ev tiştê ew dibêjitin direweke ew li xwe diketin. Yan her çi nebit ew yê bi guman e. Ji wî tiştê wî divêtin xwe pê qanî biket û ew hest bi tirseka mezin diketin demê di dil de vê pisyarê ji xwe diketin, Erê dê çawa bit eger xudan bawer rast bin û rast bijin di gotina xwe de? Ya çarê, hevrikiya di gel eqlê saxlem yê ku mirovî ji heywanetî cuda diketin. Eger tu bêjiye mulhidekî ev kompîyotere kesê çênekiriye, hema ew bi xwe yê çêbûyî yan tebîetê ew yê durist kirî, bi sutfeyê hatiye çêkirin, ew dê bêjite te tu mirovekê bêeql î. Çawa kompîyoterekê bi vî rengî ecêb Dê bi xwe xwe çêketin yan ew bi xwe dê çêbitin û ew ji bîra xwe dibetin ku ew yê dibêjitin ew mirovê ev kompîyoterê ecêb çêkirî kesekê kesê ew çênekiriye hema kesekê ew bi xwe yê çêbûyî yan tebîetî bi sutfe ew yê peyda kirî. Ew ji bîr diket ku ew bi xwe vê çendê dibêjitin. Yan eger tu bêjiye mulhidekî Ew kompaniya ev kompîyotere çêkirî, ew yê çêkirî û berdaye bazarê û ya gotî her êkî ça bivêtin bila vî kompîyoterî wisa wek wî divêtin bi xwe bi kar bînitin çi qusîrî nîne. Hingî jî ew dê bêjte te tu mirovekê nezanî. Çawa her êk dê bi keyfa xwe wî bi kar înitin. Lazim e kompaniyê ketelokek dabite di gel da xelk bizanin çawa dê wî bi kar înin. Û ew ji bîr diketin ku ew yê dibêjitin mirov yê hatiye danan li vî erdî û ew yê bi keyfa xwe ye. Wî çawa divêtin bila wisa jiyana xwe bi kar bînitin çi qusîrî nîne. Îlhad û bêdînî di binyad de bi îtîrafa xwedana bi xwe wekî ji her du nimûneyê me nike behs jêkirî diyar dibitin, tiştekê dijî eql û zanînê ye. Bila her kirasekê ilmî yan eqlî Yê ji direw e bikete ber xwe yan navê xwe bikete ilmanî yan eqlanî. 4, Bêdînî û îlhad nezeeya ferdî li nik xwedanî peyda diket. Û wî pal detin ku hizir biketin çi eger bo hebûna cem'î yanî ya koma mirova li nik mirovî nîne û li ser vî binaxeyî ez ezî, Enaniyet, li ser hizr û peywendiyêt mirovî zali dibitin û pêxemet bi cih înana wî bo armancêt wî yêt şexsî ew edxemênîne ku ber kî di berpêya biçitin yan di berpêya neçitin. Û eve tiştekî gelekî aşkera ye di rijêma re'smalî de ew digel desthelata îlhad û bêdîniyê belav bûye. Em vê çendê li nik re'smaliyetê gelek bi şiklekî aşkera dibînîn. Û wisa eger bêdîniyê takekesê wisa peyda kir ku ew nezanitin çawa dê tefsîreka muqin'e dete hebûna vê jiyanê û ew hizra xwe li ser nezeya ferdî ez ezî û enaniyetê ava ketin û hevsarê dilçonê di xwe yê şexsî berdetin û dijatiya wê fîtretê biketin ya mirovê li ser hatiye dan û wî eqlî yê bo mirovî hatiye dan, Ew dê civakeka tijî kêmasî durist ketin. Ya ku bo mirovîniyê hemiyê bibta bala û musîbet. Li ser astê civakî jî ka ça li ser astê ferdî, bêdînî û îlhad gelek şînwarêt xerab li ser mirova dihêlin yê ji hemiya berçavtir sê şînwar in. Em dê li nike bi kurtî îşaretê deynê û di xeleka bê de ji vê zincîrê eger Xwedê hez ke dê berfirehî li ser axivîn. Ew jî eve ye. Ji berikçûna malbatê, nemana usrê, ya dî bilindbûna rêjeya tawan û cerîmê, ya siyê belavbûna êşêt nefsî û bi taybetî xwekuştinêt nav xelkî de, ev e şînwarêt bêdînî û îlhadê ne yê ku gelek belav dibin. Di xeleka bê de ji vê zincîra he eger Xwedê hez ketin, em dê berfirehî li ser vê çendê axivîn ku şînwarêt bêdîniyê ye li ser civaka Mirova heta cara bê tem digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.